Dem baş. Salav û rêz ji wara temaşevanê hêja. û ev gund gundê berdavê ye li welatê Serhedê li bajarê Agirî, navçeya Dutaxê Girêdayî ye. Ev gund nêzê sed bîst sed sî malî ye. Mixabin lê pênsid malî wî li Anadoliyê li Devra ye. Olbar kirine, koçber bûne, çûne li Stenbol, Enqere, İzmir, li welatê Anadoliyê bela bûne. Ji ber ku aboriyê û jiyaneke xweş bibînin, malê xwe bar kirine, koçber bûne. Ji wana yek jî ez im mixabin. Gund dema Osmanlîya da hebûye û heft heşt bavên me ji vî gundî jiyan kirine. Ev gunda pirayî wî Sîbkî, mala Manîk e, Manîkiyê ne. Lê li vî gundî şêx û memanî berjêrî jî hene. Gundekî deştê û çiya û bi tevayî ye. Pêşiya wî deşt e li paşiya wî quntara wî çiya ye. Gund berê di quntara çiyayê da bû, lê niha bela vê deştê û nêzê rêya ku diçe bajara nêzikî wî bûye, gelekî malê xwe li wir çêkirine.